حکومتا شامی دست خود درێژی نانê سivîlan dike. Li pêş çavên artêşa hikûmeta Şamê, herêmên Til Rifet, Şêrawa, Eyn Îsa û Zirganê rojane têne topbaran kirin. Li şûna gobersiva topxane û êrişên Tirkiyeyê yên rojane bide, hikûmeta Şamê her du taxên Eşrefî û Şêx Mexsûdê rapêçane û destê xwe dirêjî pariyê nanê sivîlan kiriye. Ji 3 salan ve dorpêç e. Rejîma Behsê ev 3 salin ku her du taxên Eşrefî û Şêx Mexsûdê yên bajarê Helebê tevî devera Şehbayê ji hawirdor ve dorpêç kirine û tevgera çûn û hatinê asteng dike. Lê ji 13 adara 2022 ve êdî rêbendên rejîmê yên li dor hêla her du taxan dorpêça xwe asêtir kirine û nahêlin ku bi turengî ard û sotemenî tevî kelûpelên jiyanî û şînkayê derbasî her du taxan bibin. Ji ber vê yekê, ev serê çend rojan e, firinên her du taxan rawestiyane û bazara wan ji kelûpelan vala bûye. Pêre jî kargehên her du taxan ji ber nebûna sotemeniyê sekinîne. Bi vê yekê, anha jiyana 200,000 kesên sivîl dibin gef û metersiyê de ye. Ji bo ku wan bîne rayê. Li gora çavdêran, rejîma Behsê bi vê dorpêça xwe dixwaze xelkê sivîl bîne rayê û her du taxên Eşrefî û Şêx Mexsûdê ji nû ve vegire. Di van rewşên wiha de, leşkerên firqeya çarem ku li ser rêbendên dorhêla her du taxanin, bêhtir didin diziyê û şêlandina xelkê sivîl. Li hember vê dorpêçê, hêzên ewlekariya hundirîn jî li bajarên Qamişlo û Hesîçayê çargoşeyên rejîmê dorpêç kirine û tevgera leşkerên hikûmeta Şamê daye sekinandin. Li gor te, ji bo ku van kiryarên erzan ên rejîma Behsê şkok ve bibire, pêwîst e birêveberiya xwe ser bertekeke çawa nîşan bide.